Data û amarên şeş heyvên borî li seranserî parêzgeha Duhokê 383 rîdanê di hatiçûyê peyda bûyîne. Ji wana 41 kesa jiyana xwe ji dest daye, ji wan ji giyan ji destdayî 14 kes xanim û afret û regezê mê ne, 27 kes regezê nêr anku zelamin. Birîndarbûn li şeş heyvên borî di ev sale de 479 kes bûyîne. 117 regezê mê anku xanim her wesa 362 regezê nêr anku zelam. Tomarkirina trompêla li seranserî parêzgeha Duhokê li şeş heyvên derbasbûrî 5397 ser bêjin trompêl hatine tomarkirin, 4399 taybetin, 822 barhelgirin, kirê 27, çandin 123, bînasazî 26. Moleta şofêriyê li parêzgeha Duhokê li şeş heyvên derbasbûrî 6209 molet hatine çûyînkirin, dîsan dabeşkirine bo şofêr û pexşîn. Ji wana xanima rêzbenda êkê înatiye li şeş heyvên borî ji bo wergirtina destîrdana ke yekem serjimêre şeş heyva de 1145 afreta îcaze wergirtiye bi şêwazên yasayî.